جۆتکارێکی هەژار هەبوو نیڤش دفرۆتە بازرگانێکی. ڕۆژێکیش ڕۆژە وی بازرگانی خۆست تەکەزیە لەسەر وەزنا وی نیڤشکی بکێ. پشتی گۆلێ نەری دیت گۆوەزن ji wezna xwe ya rastaqîne kêmtir e. Di wê kêlêkê de ê bazirgan gelekî aciz bû. Biryar da got ez ê gelê hêviyê cotkar li cem hakim bikim. Çû cem hakim çîroka ê cotkar jê re got. Rabû hakim dawa ê cotkar kir. Got wî bêne. Piştî ê cotkar hat, hakim yek pirsgê kir. Got ji min re bêje nifşê terezuya gotipê nîvişk dikêşê çi ye? Ê cotkar jê re got got bi rastî min ti terezû nînin. Lê rojekê ji roja min kîlok xwe ji vî bazirganî kirî û ji wê kêlîkê ve heta wek roja îro ez nîvişkê xwe beramberî wê kîloa xwe dikêşim. Dema got ê cotkar ev çîrok ji hakim re got, ê hakim cih de têgihişt û hişkere bû ku ê hîlevan ne ê cotkar e, lê hîlevanê mezin ê bazirgan e.